Rast e di lidarxistina vî kongreyê ku ev demek dirêj e haziriyê wî dibe, hem belkî bûyerên ku van salê dawî li cîhanê bi giştî hatin belavkirin wekî nexweşiyê korona, wekî em bêjin şerê ku li Rojhilata Navîn de dewam dike hinekî astengî çêkirin lê lidarxistina kongreyê di 30 û 31 mehê li bajarê Beyrûdê ev serkeftinekî gelekî mezin bû ji bona hem rêxistinbûna jin hem jî hatina jina û ji hemî welatê Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqya li cem hev gavekî serkeftî ji bo tevahî jina bû ku me karîbû em mijarên ku hem tundiya li ser jin tê meşandin li van welata hem jî em bêjin tundiya desthilatdariyê, tundiya civakê, her wiha tundiya dagirkeriyê ku li ser jina tê meşandin hemî bi van xala di kongreyê de hatin nîqaşkirin. Her wiha em karin bibêjin wekî ku jin karibin di vê demê de bi taybet werin cem hev hem pirsgirêkên jina hem jî projeyên ji bona rêxistinbûna jin, ji bo xurtkirina aboriya jin, ji bo ku em karibin yekîtiyekî jina li welatên Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqaya çê bikin pêwîstîkî gelekî mezin bû û serkeftinekî mezin bû ku me karîbû vê demê em vî kongreyê li dar bixînin. Nîqaşkirin wekî parvekirina tecrübê her welatekî rêxistina jin heta kîja astê yan jî em bêjin hem di milê çandî de li welatê Urdunê wekî jin tecrüba xwe parve kir, hem wekî milê em bêjin aborî de li her wiha di milê siyasî de wekî Bakurê Kurdistanê tecrüba xwe parve kirin, her wiha di milê Bakur û Rojhilatê Sûriyê çawa wekî jin pêşengtî ji şoreşa Rojava û Bakurê Rojhilatê Sûriyê kiriyê ew tecrüba xwe me bi hev re parve kir. Her wiha Tunis, her wiha em bêjin Mexrib, Lubnan, Filistîn her rêxistinbûnekî jin yan jî her jinekî li wê derê tecrüba xwe bi hev re me parve kirî, êdî me him fêde ji hev girt, him me nas kir jinên wan welatan heta kîja astê tundiyê dibînin, heta kîja astê rêxistinbûna xwe dane çêkirin, heta kîja astê tekoşîn kirine. Bi van xebata yekîtiyekî jina û nîqaşekî ku dihat kirin me didît ku hem doza jin yek doz e, hem jî tundiya ku li ser jina tê meşandin li xalekî digihîje hev. Yani li kîja welatî kîja siyaset tê meşandin, çanda wî welatî çi çand e, yan jî em bêjin ew tundiya ku li ser wan jina tê meşandin bi çi rengî ye, lê her dihat xalekî ku ew tundî li ser jina tê meşandin. Ji bona wê jî hem wekî parvekirina tecrüba, hem jî êş û azarên ku jin dibînin li kîja welatî bi eynî êş e, li kîja desthilatdariyê bi eynî sîstem e, sîstemekî merkezî, sîstemekî bêjin baviksalarî ye. Bi vî rengî evana hemû hev re hatin nîqaşkirin wekî roja yekê û eynî nerîn derdiketin ku em girek tekoşînê li hemberî tundiyê bikin, yekîtîkî jin nav din ava kirin, li hemberî tundiyê tekoşîna jin lazim e, rêxistinbûna jin lazim e. Yek mijar yani em digihîştin bi yek mijarê li van xala de hem jî tecrübeyê ku Rojavayê Kurdistanê hatibû avakirin, şoreşa ku me dest pê kiribû, heta kîja astê serkeftinê hatine avakirin, heta kîja astê me karîbû ew qas jin ji esaretê xelas bike, rizgar bike. Tecrübeyê em bêjin şerê ku li Kobanê hatibû lidarxistin û wêrankirina Kobanê bi giştî dawiyê çirûskekî azadiyê bi çalakiya Arîn Mîrkan dest pê kir. Di van aliya de filmê ku hatibû hazirkirin wekî ser şerê ku li ser Kobanê hatibû çêkirin, gelek welat, gelek jinên li welatê Rojhilata Navîn ev tecrübe nedîtibûn. Belkî dîtibûn bi xetê qalind dîtibûn, nas nedikirin ziraviyê wê çi çêbû ya na. Ji bo navê hem em bêjin hewldanê ku hîn bêtir bê naskirin, hem derbasbûna vê derê ziyaretên wekî heyetî ku derbas bibin, hem jî em derbasî welatê din bibin ji bona ku em tecrübê xwe bi hev re hîn nêzîk parve bikin. Em bêjin belkî carê berê kongreyê yekemîn ku li Amedê hate lidarxistin, kesekî negot bera kongreyê di dual cem me çêbibe. Yan jî di van zarfê ku ana hazirtiyê wê çêbû gelek zehmetî hatin dîtin ji aliyê wekî komîte amadekar. Lê di kongreyê de. Her jinek radibû digot em dixwazin kongrê sêyemîn li cem me çêbibe. Yanî him daxwaz him xwestekê jina ji bona pêşxistina te rêxistinbûna jin him jî em bêjin em çawa vê yekîtiyê bidin avakirin. Bi vî rengî rojekî nîqaşê berfireh çêbûn. Her wiha roja diduwa jî wekî werşeyê bû ji hemî delegê kongrê hatin lidarxistin ser sê werşeya. Di van werşeya çawa em tundî ji kîja alî ser jinê tê meşandin, her wiha di milê siyasî em bêjin di milê aborî di milê civakî de bi van mijaran hatin nîqaşkirin. A dinê em bibêjin yanî encamnameya vê kongrê çi bû, kîja xal hatin diyarkirin. Her wiha ji raya giştî jî hat ragihandin. Lê yek jê em bêjin çawa rewşa siyasî giştî cîhan tê de û wekî jin para xwe çawa jê dibîne evana hatin nîqaşkirin, şerê ku li ser me tê meşandin, kiryarên şer û dagirkeriyê çawa li ser jin bêtir tê meşandin. Em bêjin yek bendê ku ji van bendê ku hatin nîqaşkirin ku em yekîtîkî hevbendîkî jin bidin avakirin, tehalûfekî jina bidin avakirin ku ev tehalûf karibe hem wekî rêvebirek be ji jinê Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqya, her wiha em karibin dengê xwe bigihînin hev. Bûyerek li kîja welatî çêbibe gerek hemî welatê Rojhilata Navîn pê bihesin. Ji ber wê jî ev cara yekemîn tehalûfekî bi vî rengî çêdibe di vî kongrê de hat avakirin. A dinê heta şeş mehan gerek ev komîte li ser vê bixebite ku em karibin biryarê vê kongrê pêk bînin. Her wiha em çawa Yekîtiyê Jina yê Hundirîn çêbikin yê herêmî û asta Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqya jî ku em karibin vê yekîtiyê çêbikin yan jî vê tehalûfê jina bidin çêkirin. Me wekî tecrûba Rojava û Bakurê Rojhilatê Sûrî jî me guha da nîşandan. Yanî em çawa ji bo bûyerekî ku li ser jin tundî tê meşandin yan jî êrîşekî li ser jin çêdibe, hemî rêxistinbûnê jin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê em him hemleyê ku tên avakirin yan jî nîqaş û xebatê ku tê kirin ji bo em hemleyekî bi çi rengî dest pê bikin em vê tundiyê li ser jina re bikin. Wek tecrûbe me herêma me me dayî çêkirin. Di vê yanî de em karin vê tecrûbê li tevahî Rojhilata Navîn belav bikin. Em bêjin çawa pêkhateyên herêmê bi yek xebatî ji bona hem jî azadiya jin hem jî ji bo doza jinê em tên cem hev ji em bêjin Kurd û Ereb û Suryan, em bêjin Turkman û Çerkes, Êzîdî, em bêjin her wiha rêxistin û kesên ser em bêjin serbixwe, em bêjin tevgerê jina evana heme tên cem hev û van mijara nîqaş dikin em karin vê tecrûbeyê li Rojhilata Navîn belav bikin. A dinê meselen me got tundiya ku li ser jin dimeşe em bi yek dengî li dijî wê tundiyê derbikevin. Her wiha sembolê jin sembolê jin wekî şehîdên me yî jin gerek rojê wan li giştî bi hev re bên bîranîn wekî em bêjin şehîdên Filistînê hene, şehîdên Rojava hene, ê Bakur û Rojhilatê Sûrî hene, her wiha em bêjin Tûnis û Lîbya û Misir. Evane hemû gerek werin bîranîn ji bo wê xebatekî bi vî rengî encamnameyê kongrê hat derxistin.